Ewê sê ser ewê binêrin merasimeke çi qas bi ewê ya komarê ne ew Mahabad e. Binêrin çi qas bi rêkûpêk çi qas. Hêvîdar im eger pisyareke we hebe, gotineke we hebe, him bo me bêjin, hinek dê. Şefaf her kes dizane ev ala ye. Hûn ala Kurdistanê durist salek berî wê di wê rojê de we. Ev kitab kitabeke ku arşîv e û hevpeyvîn in. Hevpeyvîn bi şahidên zindî yên serdema Komara Kurdistanê. Gelek kes hatine ji wan şahida îstîfade kirine. Bi du kesa re hevpeyvîn çêkirine, kitabek nivîsandine, pê doktora standine. Û van salên dawiyê jî ku em li ser mijara komarê me kar kir, me xebat kir, gelek kesa miracaetî me kir, me wek serçave ew hevpeyvînane danê, têzên xwe pê standin, gelek kesa doktora pê standin. 2020, Cilda sêyê jî 22 yê meha yek 2021 75 saliya komarê de. Bila ew jî bibe bersiv bo wan kesên ku fikir dikin hafizeya Kurda kor e, haya wan ji dîroka wan nîne. Ez naxwazim dirêj bikim, ez ê bi kurt bi çend deqeyan hinekî behsa rewşa weşangeriyê li Bakurê Kurdistanê bikim. Ez bawer dikim hûn gelek kes mereq dikin rewşa edebiyatê, rewşa ziman û rewşa weşangeriyê çi ye li Bakurê Kurdistanê. Ez vê yekê bêjim li Bakurê Kurdistanê rewşa zimanê kurdî, rewşa edebiyata kurdî di warê hiqûqî de hê jî qet tiştek tune ye. Di hiqûqa dewleta Tirkiyê de zimanê kurdî hê qedexe ye. Û pismamên hev. Evan e ew jî Seîd Ezîz e ku xwendevanê komarê bû ço li Sovyetê diktora stand. Ev jî Seîd Ebdullah Efendî û ew. Ev jî ala serdema komarê.